Abdullah Aslan, doğru haber, tehlike mezine, dereng neminin. İsrail akırker ne tane veka ku bere dahate tahmin kirin erişe Filistin Gazze kir, her vaha erişe Lübnan'e jikir. Balkeşe ku pişti erişe, Rojava medyayı yalı Türkiye guheri. Kesane veka tücari iflas kirine, hene ku deftere xoyin kem vekirin, erişa liser Lübnan'e veka meşru nişan dedin. Neha peşe roja xelkan be bombayı ku İsrail dibarine de tari dibe. Li ev yek ya nehat ditin, yan jî weka êrîşeka heqdar hat çîrovekirin û nirxandin. Ev yek jî bi me dide nîşandan ku İsrail bi rastî di gelek cî waran de dixebite. Li aliyekî bi casus û ajanên li meydanê suîqestên hedefkirî pêktîne, li aliyê din jî bi têkiliyê xwe yên di medyayê de bi propagandayên derewîn îdraxkirinê pêktîne. İsrail li Filistinê ji 40,000 zêdetir însan kuştin û qetil kirin. Nêzîkî 100,000 kes jî birîndar û seqet bûne û ji nîvî zêdetir pîrek û zarokin. Van wehş û barbaran dîsa li Lübnanê bi hezaran kes qetil kirin û ev yek bi bombeyên ji hewayê pêk hatine. Lê piştî van hemû wehşet û hovîtiyan bilxase piştî êrîşa li ser Lübnanê bi awayekî eşkere hat dîtin ku ruhê Siyonîst li Tirkiye ji nişka ve derket holê. Ruhê Siyonîstên paye bilind ên ku operasyona hewayî ya İranê ya rojên borî li dijî Siyonîst İsrail hat rastkirin derket holê ku gotin em van êrîşa bi teessüf dibînin, em bi huznin û ber bi İsrail dikevin. Yani operasyona İranê ew gelek nerahet kiribûn. Dîsa kesên hatin firotin ji nişka ve derket hûn holê ku endîşe û huznê xwe hanîn ziman û gotin dibe ku sivîl zirarê bibînin. Ev bu yer bi rastî endîşe û tehlûkeyên din jî nîşanê me dide. Rojekê heger Tirkiye bibe hedef, dibe ku ev kesan li keleka Siyonîstan cih bigirin. Tewr û helwesta wan a giştî ya li hember Tirkiyeyê rastî êrîşên îxaneta wan nîşanê me dide. Hîn zelaltir û eşkere bûbûye ku İsrail bi êrîşên ku dikeve wê cepheya xwe berfereh bike. Serokoma Recep Tayyip Erdogan jî di beyan û daxuyaniyê xwe de bi awayekî eşkere got hedef Tirkiye jî. Piştî beyanatên partiyên din ên siyasî jî li ser vê mijarê teklîf dan ku civînek bê li darxistin. Bi gotineka din, xweste ku rojeva İsrail ev ku îşgalê berfereh bike, ji bo vê îşgalê hewldanê bide. Li dijî axa Tirkiye ku ji destpêkê ve hatiye eşkere kirin, niha hîn zelaltir e. Niha heger li vî welatê rayedar û mesuldarê herî paye bilind vê gotinê dibêje, balê dikşîne ser vê tehlûkê. Wê demê divê gavên hewceyî binavêtin. Divê tavilê û demildest gavên li dijî vê koma wehşî û barbar bê avêtin, bê neqaş kirin û li gorî vê jî bernameyek neteweyî bê amade kirin. Beriya her tiştî divê hemû riyên ticaret û bazirganiyê yên ku tesîra me li ser wan heye bên birîn û qutkirin. Divê hemû waregehên ku destekê didin wan bên girtin. Her wiha divê hemû desteka maddî û manevî di serî de alîkariyên eskerî ji hereket û dewletên ku niha li dijî Siyonîstan şer û herbê dikin bêdayîn. Divê İsraîlciyê ku lê ye bê seknandin û heta ji hemû axên ku îşgal kiriye, heta bila ji ciyên îşgal kiriye were derxistin. Bi van gavan re divê teklîfa Hüdaparê pêşkêşê meclîsê kiriye, ji bo ku cih li Siyonîstên di hundirê welat de ne bêtên kirin, bi acîl bikeve rojeva civata giştiya meclîsê. Divê muheqeq hewldana ku Siyonîzm û Siyonîstan bêguneh û masûm nîşan bidin, divê bên suçdar kirin û mehkeme li wan bêvekirin. Ev kesan di dijminantiya welat û milletê xwe de wek dizên navmalî ne, divê destê wan bêbirin. Belê, tehlûke û endîşe mezin e, dereng nemînin.